1. Engines full power and lift off. Em wek pircaran ve carêjî bi agahiyên ji kompanya frîna fezayê ya taybet SpaceX dest bi vê hefteyê dikin. SpaceX ji bingeha hêza fezayê ya Vandenberg ya li Kaliforniya komekedin ya satelaytên xwe yên Starlink şand valahiya esman. Ev frîna heftê û heftan ya bo piştgirîkirina tora wê ya internetê ya cîhanî ye. Hevdem ev şandina yekê ya du roketên di heman rojê de bû. û ev ya dudiyan bû ji navenda fezayê çel li Cape Canaveral ya Florida. Ji aliyê din ve hilberînerê fezayê yê Amerîkî Relativity Space roketek şand esman. Bu ji parçeyên çapkirî yên 3D hatiye çêkirin. Kompaniyê hewilda ku çapa yekê ya 3D ya metal li 200 kilometre berjor ya li esman bi cih bike. Lê piştî 3 deqîqeyên ji firînê xuya bû ku beşa jorîn ya roketê dişewite û ew ket nava Okyanusa Atlantikê. Tevî ceribandinên têkçûyî û destpêkirina têkçûyî ya vê dawiyê ya dişandina roketan de jî CEO'yê kompanyê di derbarê siberojê de geçbîne. This is the world's first 3D printed rocket. Ew roketa yekê ya 3D ya cîhanê ye. Ew ji berhemên 3D ku heta niha hatine çêkirin, xwediyê nevaroka çapkirî ya 3D ya herî pir e û hevdem 3D ya herî mezin e ku ji metal hatiye çêkirin. Ew roket gelek tiştên cara pêşîn yên çapkirina 3D û pêbavarbûna wê teknolojiyê nîşan dide. Hevdem vê hefteyê û di nîvê mehadîroka jinê ya Amerîkadê Axiom Space û NASA kincên fezayê yên nifşê siberojê pêşkêş kirin ku wê di keşfkirina heyvê de werin li xwe kirin. Ev kinc ji cûreyên berê pirtir nermin û ji bo astronotên jin baştirin. û vê hefteyê çavderê esmaniyê li Kaliforniya James Hernandez ev videoya tomar kir ku tiştên nenaskirî yên li esman bi şev wek xêzikan diherikin. Fezazan Jonathan McDowell got ku ew ji sedî nodu neh point nodu neh pişrast e ku xêzik bermahiyên fezayê yên ji meşînê dişewitandin. Ya ku careke bo şandina agahdariyan ji istasyona fezayê ya navnetevî re hat bû xebitandin. Ji bo raporta Araş Arabastî, Özlem Yasak, Dengê Amerika.